42 سال بره د 12 ایلان دا دربه لشکری ل ترکیه پیکات ل دگل سالان باندراوی تگشتنا دربه ل ترکیه هجی زندیه زندان دیاربکر سمبول دربه 12 ایلان کلور د انجام اشکنجه انگراندا گلک گرتین کرد هاتن کشتن دوی دمیده ل سرانسری ترکیه گرتیگه هندار 300 زیادتر محکوم اشکنجه ادامرن مقدورین دربه 12 ایلان کمله هفته و هشتان آوا کرن که سالبگرا دربه دا دگل گلک باجران لآمده جی داخوینی اکدان. داخوینی ده هات ادعا کرن که دربه 12 ایلون ایرو به پولیتیکاین AKP و MHP زندیه. اندام کمالی کمال باران داخوینی کردی خوان و آنی زمان دربه لشکری با آوا کرنا لجنه اولهیه زخت اخوال سر حکومت سویل جی دومینه. سال 1984 ده جالی تبدیل کرد و دست کردن bu bersiva tundiya be pivan derbekarın be istisna lehemberi aliyen muhalif bikar dani. Sedema demek ki kimde mezimbuna vi şerri zindana amede bu ku de darbe 12 Eylül'e deveki işkencehane atıbu xebtandın. Her üye zindanın bajarın Türkiye yen mamak metris u sadan zindanın işkenceyin be had u be hasab dahatın kirin u pranya pekaninin dermirovi neketin kaydan. Proje 12 Eylül'ün ne tane proje ki askeriye. Proje ki kumafu azadi u jiyana civaki pejdikir u hıldı veşandın. Siyasetvan iddia dikin ku PKK encama işkenceyên giran ên girtîgehên salê heşteyê de geş bûye ku gelek serok û rêveberên Partiya Karkerên Kurdistanê di girtîgehan işkenceyên giran de derbas bûne. Parlamenter İmam Taşçıyer jî got Tirkiye ew dem di warê îdarî, aborî, civakî de di qeyranek mezin de bû û welat ji derbeyek re hate amadekirin. Wî îdia kir şertên wê demê neha li Tirkiyeyê hene her wiha balê da ser rola pirsgirêka Kurd. Rêveberê Tirkî ê dewletê dibêjin ew darbe Türkiye 5 sal şpara xist dibêjin. Lê îro dîsa em bi wê demê ve diçin. Yani ev darbe ticcar, diktatörlük û rejimê faşîst ticcaran nebûne çareser ji bo pirsgirêka çareser bikin. Heta li Tirkiye pirsgirêka Kurd hebe, demokrasî jî nayê û hêvan darba jî hebin. Ji bo ev darbe Duana bejim bes o bu demokrasi vere pirsgirêka Kurd vere çareser bibe. Wî got zindanan da wê demê 5 kes hatin îdam kirin, zarokên ku emrê wan nedigirtin jî bi biryara dadgehan emrê wan mezin dikirin û îdam dikirin. Hevserokê HDP Amedê Zeyad Ceylan jî got dema derbeyê rêveberiya Kenan Emren zilmek pir mezin li ser gelê Kurd hate kirin. Dema Kenan Evren Kurda di işkence ra derbas kirin. Di zulmekî pir mezin ra derbas kirin. İro çi guheriye. Kanunên Kenan Evren di 2022 da meriyetê dane. Ê ku kevral Kenan Evren dixin bira pêşî wan kanûnê wî biguherinin. Alîkî da kevra li derbeya Kenan Evren dixin. Alîkî da kevra li Kenan Evren dixin. Lê ji bo ku makezagona wî bi kêrê wan tê bi wî makezagonê Tirkiye birêve dibin, Kurdistanê birêve dibin, civakê birêve dibin. Dirûtiyekî pir mezin heye. Hevserokê Komela Hefte û Heştan yê Şaxa Amedê jî balê da ser rewşa xerab ê zindanên Tirkiye û got di nav 42 salan da rewşa zindanan da tu guhertinek nîne neha îdam nîne lê mehkûm sax nafiltin ew jî şeklek îdamê ye. 42 sala da guherandî çi bûye? Îro berê li Amedê li Metrisê li navçeya Ankara zindan dike li wê dirê ama niha li tevayê Tirkiye Kurdistanê li hemî zindana. Hê jingî hê xerabtir, jingî hê berbattir, jingî îro birçîbûn heye zindana da, xwarinê nadin. Îro sefalet heye di wir da. Îro tekî alaqetê malbatê wêna bi navê işte hemî çîrokî mîrokê gote dîtxin hewlê de gerekçe sedemê nexin hewlê evana kîn ilgî alaqê qanûna biyasaya bi ahlaq û quralanûne keyfiyeteke yani. Katil dikin denduraya da 5 insan katil kirin. 49 insan denduraya çarmada yani. Vicdan hay, ahlak hay yani. Hiç kere yani idam diki.
Beşdarên çalakiyê paşê qurnefilan danîn bin dîwarê zindana Amedê û qurbaniyên wê demê bi bîr anîn. Di derbeya 12 îlonê de 650,000 kes hatibûn binçavkirin. 517 kes cezaya îdamê li wan hate birîn û 5 kes îdam bûn. 230,000 kes hatin dadkirin. 14,000 kes ji kar hatibûn avêtin û 30,000 kes jî di derbeya 12 îlonê de ji kar hatibûn derxistin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.